Merheba sînemahezên bi qedr û qîmet. Kovareke nûp û nû ji nav mal û milkên kurdî derket. Kovara Temaşeyê di wextekî dûr û dirêj de hemû kar û xebatên xwe temam kiriye û êdî li benda xwîneran e. Bi giştî sînema, bi hûrgilî jî derhêner û fîlm tê de hene. Gotar, nivîs, analîz, berhemên cur bi cur di kovarê de cî girtine. Me sînemaya kurdî ya nûgihayî û sînemaya dinê ya serbixwe û ya populer di cihekî de kom kiriye û ji bo we daye ser hev. Sînemaya kurdî û ya dinê êdî li ber destên we ye. Bi temaşeyê em bawer in ku temaşekirin wê gelekî li ber çavên we xweş û şêrîn bibe. Ji çar aliyê dinyayê û çar aliyê welatê me, di ser de jî li dor û berên huner, dîrok û edebiyatê ger û geryaneke bi çêj û lezzet heye. Hûn karin bi hêsanî têkevin malpera fermî ya kovara Temaşeyê û ji wir daxînin. Bijî huner, bijî sînema.